dema we xweş be. Belê îro li bajarê Qamişloyê di derbarê çanda parastina kelandina danûkan û xwarinên payîz û zivistanê di wê çarçoveyê de nîqaş têne kirin. Di van nîqaşan de çi tê axaftin bi çi awayî agahiyên berfereh li gel me parve bikî kerem bike. Belê dema te û hemû temaşevana xweş be Rodên. Ji xwe heger em behsa çanda danûka bikin ev çand pir kevn e. Dayik û bapîrên me ev çand parastine heya roja îro jî hîna heye. Yanî heger em bêjin her çiqasî niha di aliyê teknîkî de, di aliyê kargehên ku hatine vekirin de, di aliyê tiştên hazir ku têne amadekirin li sûkan û li dikanan û li cihên cuda têne firotin, Her çiqasî ev pêş ketiye zêde heye jî lê her ew çandek heye hatiye parastin û nehatiye wendakirin. Ew jî çanda kelandina danûkan e ku mirov dikare bije ev zêdeyî mehek e ku niha dest pê kiriye. Xelk genimê xwe dikelînin ji xwe te jî behsa wê kir. Her kes vê zanê jî yanî pêwîst nake zêdetir jî em behsa wê bikin ku ev genim çi ye, çawa tê kelandin, çi û çi jî derdikeve. Lê tenê danûk wek çandekê maye. Em vê bêjin yanî danûk ne tenê ew e ku tu sîtêrek e ku tu datînî ser agir û tu wî genimî dikelînî. Lê ji wê zêdetir kombûnekê çêdike. Civakê li hev di kom dike. Heger li gundekî were çêkirin gundiya li hev kom dike. Zaroka li hev kom dike. Li ber kelandina wî danîkî kilam tên gotin. Çîrokên berê têne vegotin. Xelk hîna zêdetir hevdû nas dike, ser hevdû de dişûn û tên. Mijarên taybet yên girêdayî gundên xwe, civakên xwe nas dike. Yanî çandina çanda kelandina danûkan bi vî awayê zêdetir kombûnekê di nava civakê de çêdike. Ev yek zêde yanî heger em niha hevrûnkirina wê bi bajara bikin belkî hinekî kêm be lê niha hîna li gundan ev çand heye li bajarên hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Îro jî Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê ya bajarê Qamişlo xwest biriya çalakiyeke taybet danûkan li vê derê bikeylîne. Niha hevalê me Şêro bibe ser dîmena niha li vir dar hatine komkirin. Piştî çend kêliyên din ji xwe wê danûk werin kelandin. Lê beriya ku danûk werin kelandin ji xwe wê weke şahiyekê were çêkirine û piştre jî wê li vir danûk werin kelandin. Dîsa niha dayik li vir kom bûne, kom li vir kom bûne. Wê kilaman jî li derdora wî danûkî bikelînin û bi vî awayî jî belav bikin. Armanca wan jî jê ku vê çandê hîna biparêzin. Çand û huner ku çawa parastina aliyê hunerê de parastin dike, di aliyê çanda civakan yê kevnar de jî hîna parastina wê yekê dike. Hîna çalakî dest pê nebûye ji ber ku wan got saet 11 wê dest pê be. Hîna li benda kombûnê ne. Heyanî kombûn çê bibe wê çalakiya xwe li vê derê dest pê bikin. Lê ez dixwazim niha ji hunermend Cemal Sarîk bipirsim ku bi xwe jî kesayetekî ku şahidiya vê yekê gelek kiriye çanda kelandina danûkan ku bi xwe jî hunermendeke wê li derdora wî agirî kelandina danûkan wê kilaman jî bêje. Ez dixwazim herî zêde ji wî jî bipirsim. Kerem ke vê derê dema te xweş be. Sax bê ser çava hatin. Ehlen we sehlen. Em dixwazin tu ji me re behsa kelandina danûka bikî. Kelandina danûkan me got yanî her çiqasî kargeh hatine vekirin, xweşbûna wê çi ye? Çima heya vê yanî roja îro xelk danûka dikelîne? Danûk çandekî kevnar e. Bi rastî jî miletê kurd wekî yanî însana civînê weke na çawa em dibêjin îro em herin cîkê em rûnin ji xwe re kul û derdê xwe ca dûr bêjin em Çareserîkê ji xwe re bibînin eynî bû. Demê payîzî de weke vî çaxî taybet miletê gund elm didan hevdû dihatin meselet bênder hebûn. Bi wa bêndera herî çêdikirin û kay jî tevlû dikirin û ew vêca bênder diseyandin. Ji bo yê xatirê ziwa bibe roja dî ji bo yê xatirê danûka xwe ser bireşênin. Di vir de meselet wekî şahiyê bû, wek dawetê bû, wekî civîna bû. Yanî tê bêjî çi Hatina milet cem hevdû mesela ji bo xatirê xêr û şerê hevdû de bin. Ev qat tişt jê tên ji xêrî wilo jî mesela kêfxweşiya zaroka heya êvarî jî heya saet 12 û heta sibîh jî li ber dirazain. Doşek û li heyfê xwe tanîn. Çima tanîn? Ji ber yanî heywanek were xira nekê mesela yan jî Ez ji ber vê yekê. Kesên dikanan din jî yanî em jî şahidiya wê me kirî heya astek em jî gihîştin wê tiştî dema em zarok bûn. Dikelandin heya nîvê şevê jî heya radixistin, heya radikirin jorê paqij dikirin yanî demek jî dixwar. Ew qas saet xelkê bi hevdu re derbas dikir. Sê roja çar roja diman heya ziwa dibû. Vêca heta piştî ziwa dibû dane hevdu û ji bo yê xatirê bibine êş vêca bixine danûk, bixine simdik. Ev çanda hana jî bi rastî jî carna mirov dibêje nîsk jî eynî ye. Wextên ha carna mesela însana nîskina tênin ji xwe re di malê dilênin dibêjin wela nîskê filan malê mesela ne kelek in ê filan malê kelektir in. Yanî hate keşifkirin mesela ne ew e. Û hinek digotin digot mesela heta baran ciyê nîska were ji wê xatirê kelek bibin. Na ew jî ne wilo ye. Eynî wekî niha Efrînê miletê me çawa dibêjin wela divê em zeytûna nerakin heta baran li wan e wê. Ev jî xayeteke wê hebû. Dibêje heta ku baran cihê nîska dihat nûka nîskê wan xweş dibûn ji ber ku rutûbetê cew dane wan nîska nûka hate keşfandin. Wek çand û huner we çima xwest tiştekî bi vî rengî çêkin? Armanca we jê çi ye? Wellahî wek çand û huner bi rastî jî navê wê çand û huner e. Însan bi çand û hunera xwe tê naskirin. Bi lîbasê xwe ye mesela, bi adat û teqalîdê xwe ye. Însan ku çanda xwe winda kir ji xwe cudayî nema dibîne. Ji ber vê yekê em jî weke koma pelam hatine ji bo yê em şahîkê ji miletê xwe re çêkin, zaroka re çêkin kêfa we bên ji ber vê yekê. Li te jî got şahî kilam wan dibêjin. Li ber danûka çi kilam tên gotin? Tu ji me re çend gotinan bêj. Ew bi xwe ê danûka çawa mesela miletê me ê eza hene taybet in, mesela ê çandiniyê taybet in, ê çinînê taybet in, ê danûka jî taybet in. Hevalê me bavê Ferîd ew ê ku serkêşiya wê bike û em jî em ê li dû bêjin. Tu nikarî çend ez binêm dixwazim taybetmendiya ya danûka çi ye? Taybetmendiya wê nake stranê folklor in ê kevn in. Ew jî ji wê demê re hatine heta roja îro. Înşallah hûn ê bibînin her. Çend gotina bêjin ji ber niha zindî ye jî hîna heya wê çaye jî bername tune. Em dixwazin ha çend gotinan hema tu ji me re bibêjî. Wellahî ez karim bêjim mesela sarê yek ji wa ye mesela. Sarê ra ba êvara delalê ra ba wêvara Sîkê daya zinara sîkê daya dîwara Kes nemed gundê me delê ji xeyrî me dost û yara. Gelek xweş e bi rastî. Yanî te got her şahî, eza, her yek taybetmendiyê xwe. Ev stranên bi vî rengî jî derdora tiştên çandî xweştir e. Bi rast e. Em ê înşallah hûn ê bibînin em ê ji we re pêşkêş kin. Dixwazim vê jî bipirsim. Niha çiqasî xêr û bêra wê, xweşbûna wê û tema wê heye dema mirov tiştekî de kedê bibîne, dema mirov tiştekî here ji sûkê hazir bigire. Zanî meseletê kurda taybet in. Bi rastî jî wextê em bêjin ne ne ku em kurd em wesfê xwe didin. Yanî ême em bêjin em xuya erdê ne. Bi rastî jî dinya bê kurda yanî nameşê. Niha Ewropa, Amerîka dihesidine me ji ber va adat û teqalîdê me. Çûna me cem Nexweşa çûna me yî mesele daweta çûna me yî cem eza ev rabîtekî hevdû ve girê didê heta dereca tedî dihesid dema. Em naxwazin ev çand û huner ji sê me herê bi rastî û ev edet û teqalîd kêfxweş in gelekî pê. Em jî gelek spas dikin ji bo we. Dawî de biborîne vê jî bipirsim. Niha şahiya we çawa dest bike? We heye saet çenda de? Ji bo kesên ku na temaşe dikin zanibin saet çend û kengî were. Temam. Aniha wê em ê agirê xwe pêxin bêtva xwe bê bela. Û şixulê nîv saetê av dikelê, piştî av dikelê em germê xwe diberdine nav de û piştî em germê xwe diberdine nav heta nêzîkî bikelê em ê şahiya xwe li dar xin. Heya saet sê çar teqrîben em ê li vir bin. Heya danoka me bikelê û em bidin zaroka û ser serê oxira xêrê ser serê em hatin. Belê Rûdîn bi rastî ev jî kesayetekî ji bajarê Efrînê bû. Me dengê wî jî bi rastî xweş bû û stranên ku niha hazir kiriye jî yê ku li ber danûka were gotin, yê ku dilê xelkê û zaroka xweş bike. Wek me gotê hîna amadekarî nû tên kirin ku piştî çend kêliyên din ev çalakiya çandî dest pê bike. Piştî werin kelandin jî ji xwe wê ew jî bi belavkirinê dilê zaroka jî xweş bikin hem jî bi riya vê kombûnê wê peyamekê bidin ku em ê bi çi awayî be, çi qirkirin hebe, di çi şert û mercê de em bijîn lê em ê her çanda xwe biparêzin. Îro ew vê peyamê didin. Bi vî awayî em dikarin behsa çalakiya kelandina danûkan îro ku li bajarê Qamişlo li pêş navenda Mihemed Şêxo were çêkirin ji we re behs bikin û tê payîn ku heya saet sisiyan belkî çaran jî ev çalakî berdewam bike. Erê Cûdî hê jî dest bi kelandina danûkan nekiriye. Lê li vir te û mêvanê xwe we dilê me keland li ser danûkan. Wisa dema kelandina danûkan para me ji bîr neke. Satilekê hema di qurzîkekê de bide aliyekî ji me û kemîrevana û hevalên me yên rêjê jî. Wisa kelandina danûkan rê û resmên civakî ji bo zarokan, ji bo civandina xelkê deverekê bi taybetî li gundan ev rê û resmên kelandina danûkan gelekî balkêş bû û cihê wisa civandina wê deverê bû. Em spasiya te û mêvanê te dikin li ser parvekirina van agahiyan gelekî spas.